Em xêr hatina we dikin. Serê sala nû ye ji xwe vê ser salê em li hemû miletê xwe pîrozî dikin û dîsa serê vê salê de ba tismiya Pîrê Alî ye jî em li Kêlkaniyê û hemû miletê xwe yê jî pîrozî dikin. Hêvîdar in ji Xwedê saleka nû bê. Ev sala nû saleka xêrê û xweşiyê ji miletê me hemî re bê. Saleka aştiyê pêşketinê ji miletê me re bê. Yanê bi rastî wek em asayîşa Êzidxanê piştî tifaqiyê heka Başûrê Kurdistanê û hikûmeta Iraqê kirî li van mehên taliyê vê sala 2020 de ev heme ev heme neyariya xwe plan ser asayîşê hate kirin. Ev miletê vê derê jî wek piştevan îro ve 31 roje li vê derê hadir şêv û rojê ser piyana kon jî konê rûmetê konê berxwedanê konê piştevaniya asayîşa Êzidxanê hate vegirtin. Em spasiya miletê xwe li vê derê hadir bûyî em spasiya wî dikin ê heke ked û emek dayê ve 31 roja taybetiş yekî heyva 12 de heta nanekê ser piyana ev sala 2020 saleka berxwedanî bû saleka tijê tekoşîn û berxwedan bû. Tabiî li vê salê de pêşiya salê de me pêşeng û fermandar rê heval Zerdeşt û hevalê wî Pîr Hemîd Cîlo Êzdîn û hevalê dijî gelek jê şehîd hemû ferqa wanîne li ba me me ji dest dan gihane karwanê şehîda. Ruxmî şehîdbûna wan berxwedan me deîf nebû me pê hedef û armancê wan û hemû şehîda me dest dananê. Li van vê sala tê de înşela dîsa jî çawa me got 2020 em dû şopa şehîdê xwe bûn û me berxwedana xwe nesekinand û berxwedana me pêş ket û serket înşela vê salê em ê gihin serketinê berxwedana tê berxwedana me li vê sala tê de em ê germtir û xweştir û bihêztir û qewettir vê berxwedana xwe bikin. Tabiî wê planê dişmin û nexêrxwazê vê civakê wê mistemir ser miletê me heban em jî gil hadirin wan plana vala derêxin. Wek asayîşa Êzidxanê û piştevaniya gelê me yê Şingalê, gelê me yê Êzidî her planeke heke ser vê miletî, ser vê asayîşê derînin wê vala derkeve. Yanî careka dijî sala ateya 21ê hêviya serkeftinê em ji miletê me û hemû însanên me yê çalakiyê de adir bûyî em hilxwazin û înşallah serketina hemû însanê aştîxwaz, xêrxwaz serketina wî bê ev îd li hemû miletê me pîrozî bê.